Niha jî em ê bi wêjeyê bi edebiyatê dewam bikin. Pirtûkek nû derket. Pirtûkeke çîrokan a nivîskar Roza Metîna. Em ê pêşî li vê pirtûkayê binerin bê ka pirtûkek çawa yê tê de çîrokên çi rengî hene û dûr e dîsa pirtûkeke nivîskareke ciwan ku ceribandineke me re karî bêje bi hestên helbestî hem wek aforîzmaya hem jî weke helbestên kin nivîsîne û weke pirtûkekê çap kiriye pirtûka Hêvî Umût a bi navê Gotinên ji Jiyanê. Em ê beşekî jî li danasîna vê pirtûkê temaşe bikin. Pirtûka bi navê Guliyên ji Behna Şimamokan ya Roza Metîna ji Weşanxaneya Aryenê derket. Weneyê berga wê pirtûkê ji aliyê Zehra Doğan ve hatiye çêkirin. Ev berhema Roza ya şêşemîn ê çar çîrokan wê berhemê di pêşbîrkên çîrok û helbestiyên cuda de hêjayê xelatî hatinî dîtin. Di sala 2019 de di heştêmîn pêşbîrka çîrokan a Şerzan Kurt de di bêşa çîrokan kurdî de çîroka Guliyên ji Behna Şemamokan xelata yekemîn girtiye. Roza Metîna di pirtûka Guliyên ji Behna Şemamokan de bal kişandiye ser têkoşîna jinên kurd û lehenga wan çîrokan jî jin bi xwe ne. Her wiha gelek motîva kurdewarî di berhemê de cihê xwe digirin û berxwedana jinan a li dijî sîstema desthilatdar û yekperest jî mijara gotinê ye. Berhemên Roza Metîna ku heta niha derketine wiha ne, Bilindahiyan Xwedanwend, Helbest, Hêviyên Dilazad, Helbest, Sê Goşe û Çar Goşe, Çîroka Zarokan, Antolojiya Çîrok û Helbestên Nivîskarên di Zindanên de û Guliyên ji Behna Şimamokan, Çîrok ji Weşanxaneyê Aryen 2023. Hewceyê ku ez jinek nû di gerdûna xwe de biwelidînim. Di gerdûna min de jinek nû diwelide dimeşe. Kirasê xwe li ba dike direqise û dest bi strana jiyanekê nû dike. Jinek nû ji bo jiyanek nû. Rabe xemla xwe li xwe bike, guliyê xwe yê sorî sosinê hine bike, kirasê jiyanê li ser bedena xwe de berde û çavên xwe yê siwarê kil bike. Rabe serî rake li hember miroven bê wijdan û sextîkar. Rabe bi destê jiyanê bigire, serî hilde, bila kesen bi kesayet ji ronkaya çavên te bitirse, bila ji baweriya te bitirse. Rabe serî rake, çok daneyne, hîn jiyan neqediyaye, hîn hevî di çirûsê.